پشتی هەڵبژارتنên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê namzetên ku bi ser keftine û bûne parlamenter tên bû paytextê Tirkiye Enqerê. Herî davê heştê parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan HDP hatin Enqere ku hindek ji wan cara yekeme navenda giştiya partiyê dibînin. Ya ben HDP felsefesine yabancı bir siyasetçi değilim. Ez yekem care ku tê me navenda partiyê. Ya rastî em îro gelekî kêfxweş in. Tişta giring jî ew bû ku em bi awayekî serkeftî bêne Enqerê. Me jî wisa kir. Em bi awayekî serkeftî hatin. û serkeftina me serkeftina hemû gelan e. Partisinin ortaya koymuş olduğu. Di nav parlamenterên HDP de nûnerên gelek pêkhateyên cudayên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hene. En son 4 alanda yasaklanmış olan Ez ê vekî jinekê hicapkirî li parlamentoyê mafê hemû aliyan biparêzim. Hikûmetê herçend pêşiya hicaba vekirî bê jî hê jî asteng hene. Em ê hemû astengên li pêşiya baveriyan û nasnameyan ji holê rakin. çözüm süreci gibi başörtüsü özgürlüğü de Ji heştê parlamenterên HDP'si û yek jinin û di nav van jinan da nûnera navdar ya hereketa femînîst jî heye. Siyaseti zaten yapıyorduk aslında. Rêjeya jinan di parlamentoyê de gelek kem e. Em dixwazin bêtir jin hebin. Li gorî salên bêre hejmara jinan zêdetir bûye. Ew yek ji gelek baş e. Yapma biçimini de umarım değiştireceğiz. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP de hilbijartinên heftê Xizîranê de li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bi giştî 27 bajaran heştê parlamenter bi dest xistibû. Heştê parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan HDP li paytextê Tirkiye Enqerê seredana navenda giştiya partiyê kirin ku hindek ji wan bo cara yekê têne vê navendê. Di nav parlamenterên HDP de Alevî, Sunnî, Kurd, Türk, Azerî, Siryanî, Ermenî, Êzidî nûnerên gelek pêkhateyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hene. Şevket Erkî, Rûda û Enqere.